Evro roja cilên Kurdî ye. Êre nava bazarê Akrê ye. Bazarekê çol dihête dîtin. Weke salên çûyî niye. Weke kasibkar dibêjin, dirûna cilên Kurdî kêmtir lê hatiye. Gîrûbûna moçey egerê serekî ye. Ev sala wekû por niye, ev sala şirtir e. Ya şir e. Por gelek çêtir bû. Ev sala çek ku bijim ber muaşa muaş nehatin. Bajareke yê şer e niye. Nîsbeta qumaşê newîyetê qumaşê başiyê exlebe wesat çin. Wesat çitin. Ne nêt baş yê kêm e. Çek yê baş girantir e. Beşeke ava kasibkaran dehan sal e bêy veqetiyan karê dirûna cilên Kurdî dikin û û şiyayne serinca xelkê deverên dîtir bi xwe rabikêşin. Dihatê wan jî li ser evî karî ye. Lê ev sale bo evan kasibkaran bazar yê gerim nebû wek salên çûyî. Di ew çar qumaş dimîn teva qumaşê baş yê giran e heta 140 a em çêtin yê îtalî 140 a deyn yê dike yê întaç sînî em deyn her hefteya heta nota yanî mişterî zanîtin. Xwedê nûke şebabîya hey kurteka şelal berîk pê pêvenîne axlebe şebabî dene dirîn. Yê di ber min de ve kurtek e kurtekî adî ye ew em dibêjin pişta sukre û berîk e. Li Akrê wek êkem berhevî her sal xelk cilên Kurdî didete durîn bi taybetî bo roja kernevala Agirê Newrozê û helkeftên adar û geşt û seyranên werzê biharê, lê ev sale berûva jî bû. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.